em êdî divê astê da zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî û statûya zimanê Kurdî were standin ji bo navê girîng. Zimanê dayîkê ji nan û avê girîngtir e, di nava xwe de felsefe, bîr, bawerî, hişmendî û zanistiyeke gelek kur vedişêre. Niha mirov nikare piştî demekê bênan bijî. Nikare piştî çend rojan bê av bijî. Yani Rêzar Ablah Öcalan jî dibêje zimanê dayîkê ji nan û avê girîngtir e. Wê demê tê wê wat heye ku eger mirov zimanê dayîka xwe winda bike, êdî jî ji xwebûna xwe dûr dikeve. Peşiye mesela tabii mesela tane axıftına nabe, tane gotuna nabe, tane panela nabe, yani ji komxebata nabe. Bir ko nav gel da. Wisa zaman bede de jiyan kirin, wisa çawa bejim berhemê Kurdan bede nas kirin, berhemê Kurdan de çawa bina asta klasikê cîhanê da cîhanê de çawa bine nas kirin. Penga wî çi ne servê nîqaşken.